Dema we xweş be bîner û hezkerên Rojava TV. Şopdarên bernameya Dorbîn dema we xweş be. Îro xeleka me yî vê heftiyê mijareke pir girîng e ji bo gelên Rojavayê Kurdistanê. Piştî buhabûna mazotê li Rojavayê Kurdistanê biryarek derket buhabûna empêran li ser xwediyên dikanên di bazarên sûkê de her wiha malan jî jenetorên ku li wê derê kehrebê didin wa nirxê wê buha kirin. Di vî alî de kam nerînên gel werbigirin da ku derbarî vê biryarê de çi dibêjin, zehmetiyên buhayiyê wê bi çi awayî bin, çareserî çi ye? Bi me re bin heta dawiya xelekê da ku hûn hemû tiştî binasin û em bi we re parve bikin. Belê bîner û hezkerên Rojava TV jî niha jî me berê xwe dayê kesayetek ew jî xwediyê mehelekê ye li sûka Qamişloyê ye. Derbarî buhabûna empêra em ê hin pirs jê bikin û zehmetiyên ku dikişînin. Dem baş. Ser çava gelkî bi xêr û selamet. Hûn çawa ne rewşa we? Bi Xwedê baş in. Elhamdulillah Rabbil Alemin. Baş in. Kam te nas bike? Mihemed Ebdulkerîm Farij bajarê Qamişlo min. Mehella me ya Mewalha wa Mukesserata Sûkê de min. Ser çava. Birêz Mihemed em ji yeke dest pê bikin. Buhabûna empêra piştî ku ev biryar derket we çawa dît? Bi Xwedê me gelek zehmet dît. Rastî. Te'der gelkî li me kirin ser mesela empêra. Yani berê empêr me ji xwe her yek her mehelekê me ji xwe sê çar empêr me dikişandin. Mehel hin 20 empêr kişandin. Ê bi Xwedê piştî vê buhabûnê wan me giştin me mêlexo bikin rastî. Yani her empêrek 500 hezarê Sûrî yani teqrîben 50 dolar tê. Ya bo îro ez ê ez ê rajim ez ê çar empêrê min henin. Ez ê mehê 200 dolar ez ê bidim empêra. Te nas kir çawa? Ê te'detê te'del me tê wilo. Ez ê va heqê va çika ez ê çilo dirxîm. Ez ê bavêm ser bidaetê. Te'de ewelen axîre wekîlî bê wê millet bê. Ê ev tişeya yanî gelkî gelkî zehmet bû ser me wilo. Baş e empêr berê bi çi qasî bû niha bi çi qasî? Empêr berê bi sed hezarî bû. Bi îhtîbar mehelat ke mehel her empêre bi sed hezarî vê dawî kirin 120 hezar û piştî ke mazotê buha kirin ev çika çêbû û got do pêr xwediyê weldê hatî cem me dibe wela xeyo empêr kêmî pênsedî nema mirdo fêm nadin. Wela min rast me ê xwe melexo kir rastî. Yanî her empêrek bi 500 hezarê Sûrî. Sûrî eh temam. Ê ev 500 hezarê Sûrî wê ez ê çilo derxînim? Min ez ê bavjim ser bidaetê ew jî. Te'de li kî tê? Li miletê. Xela çêdibe, buhabûn çêdibe, xwedê hereket jî tu zanî hereka sûkê bê çilo bûyî. Baş e, yanî ana çend saet da din we her di rojê de? Ev xwedê hebûn 12 saet dan me ew jî. Yekî hat cem me 16 saet carna dan me. Ha ev bû yani ne zêde wilo bû. Yani ne 24 saet? Na ne 24 saet na. Baş e, yanî ana te bi xwe mehela te heye, wesatiyen tu çiqasî derdixe? Xwedê wesatiyen çilo yani. Yanî ana li gorî ku tu derdixe, tê karibi heqê em pê ra bidî? Na walla. Na walla dernakeve. Ana ana ê me belkî ez heqê em pê ra derxînim ez rastî jî bes ana nîvê dikanê qamiş giş kirên. Hê ana mesela min dikan min 200 dolarî kirê kirî û 200 dolar ez bidim em pê ra bû 400 em pêr bû 400 dolar. Te nas kir çawa? Wilo te'del mer nawefê yani ebeden. Ji xwediyê moldêrê we negot çima wilo bo buha kiriye, çima we ev kiriye? Em dirin cem wana dibê herin belediyê gilî bikin. Dibê herin belediyê gilî bikin herin çika xwe em dirin belediyê bila kesekî ne guh dê me û ne keşdarî dê me. We berê xwe da belediyê çi ji wer gotin we çi nîqaş kir? Bi Xwedê ana vê halî em neçûn hîn em neçûn. Esasen em ê hevdû em ê giş xwe bikin yek û em ê herin wê yekê kam li biçin vir çêbê. Bes wilo çênabê yanî. Wa ana gelek elem ana em pê re xwe nîvê sûkê giş lexw kirin teqrîben. Giş wa ana ji xwe re taqa datînin. Dibê ji min re ew firtirê yanî taqa erê wan. Lê taqa jî buha ye. Me taqa. Yanî ew jî sehra wê ne buha ye ma. Buha ye bes ne ew buhabûna ke tu bêjî were her mehê tu 200 300 dolar 400 dolar tu bidî taqa giştî bara 1000 dolar bikelifê. Têra te dikê ji qewla hinka bil ebed. Ma ne wile Ma ne çi tu mehê tu 200 300 dolarî bidî. Em em dihesibînê me te fêm kir. Em dihesibînê ji me re ew firtir e yanî. Buhabûn li vê dilsûkê çawa ye? Esar çawa ne? Bi Xwedê buhabûn fehş e. Fehş e yanî am ji mêrkê feqîr rê ê amil rê ka çilo tişt buhan wella. Gelkî buhan in û bes tişt destê me de nakin yanî. Niha we kehreba qut kiriye ji ber buhabûnê. A ber buhabûnê min qut kiriye elahî. Herê wella. Baş e. Hûn berê xwe bidin belediyê hûn ê çi daxwaza ji belediyê bikin? Ya hûn dixwazin di riya televizyona me re daxwazê we ji belediyê çi ne? Hûn çi dixwazin bigihînin belediyê? Em dixwazin me weda were weda vegerî wek berê hema qeleşî. Hema vera ma esarê mazotê vegerînin, mewad erzan dibin pêrê, kehrebe çêdibin, milet yanî hereket çêdibê sûkê rastî. Hadiye çiqa tişt erzan bin hereket sûkê çêdibê yanî rastî. Yanî ana wexta milet berê xwe didin mehelekê wek a te yan mehelê din sûkê. Dibêjin xirad buhan in. Lê ê we jî ji ber tiştên buhabûna di hûn davêjin ser. A kî tê ana ka kî tê cem me tişkî dikerê dibê wela buha wî berê newlo bû. Dibê yaxwe ne bi destê min hal û mesele wilo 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 wilo. Feqîra naştexilin. Ya wê ê ê gir jê tê dikerê ê jê nayê feqîr dimeşê nakerê. Jê nayê ma çilo bikin. Şixul çawa yî di vê demê de? Xwedê vê demê şixul kêm bûyî. Gelkî kêm bûyî. Taban sebeb çi yî? Xela yî. Xela tişt buhan, mewad gelkî buhan rastî. Xasatan meselen îro ê me bestê me evê xurma me xurma hene, mewalih hene, tiştê wilo nin. Te fêm kir çawa? Ne gelkî dorûrî nî jî rastî, bes birêm şixul jî rastî. Ana yaqî buhayê alem nema karin bibîşkî. Saet xweş mala te ava zor spas. Sax bê rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bê saet li ser serê bê. Merhaba. Ser sera û ser çava. Çawa yî? Sax bê gelek spas. Kam te nas bikin karê te li vê de çi ye? Ez Fîras ji bajarê Qamişlo me ez kar vê dikim ji xwe re bestem ji xwe kirê kiriye ez û xurma û mewalih û çima bêtîfûr. Baş e mesela empêra, buhabûna empêra tu çawa dibînî li vê derê li sûka Qamişlo? Xwedê ev qerara geneh derketî gelek te'de li me hatî kirin. Yanî empêre ana mesela ser 16 saet me kişandiye. Mesela berê serê empêr me 50 hezar da ana gelek ser me buha kirî 80 kirî sedî her ku ser kefa xwe lê dixînin. Em hêvî dikin ku ev sera hanê wilo dake û reqabe bê ser ê eshabê mewlidata wana bê bala ser bala bihedîn bala daxîn neke herêk bê ser kêfa xwe ji me re lêxînin. Niha çiqas e herem pêrek? Ana herem pêrekî teqrîben 100 hezar ez didim. Yani ê 16 saet bikî cana kêmî 16 saet jî didin me. Erê. Kêmî 16 saeta bi 100 hezar. 100 hezar ye teqrîben. Niha piştî buhabûnê. Piştî vê buhabûna anê. Ê ba ka ca bes em hêvî ne bala reqabe bala derkeve ser bala bisebitînin. Lano te'del me jî tê ana ka ez wilo ez sedîz bidim bi rastî ez ê xiradê xwe jî pêr buha bikim. Ê mir naw fê wilo. Ana şixulê me giş ey vê sûkê giştik. Em giştik wa me kirê ji me kirî ê mehelat in ê bestan in. Ana ez yek jî besta me ez. Ê me min danî min kirê kiriye ê bi xwedê mir naw fê. Ez em pêrê malê zê bidim û ez em pêrê sûkê zê bidim ê ka çi mir mama. Em pêrê wenî malê jî buha bûne. Em pêrê malê jî buha bûne. Me ew jî teyîd me ser du mol da me kişandî. Ê xedemî û yekê ê sebahî ye. Ji xwe ê xedemî yê xem nake ew adî ew erzan bes ê sebahî ew jî ser me buha kirine. Kirine her em pêrek mesen 35. Ê tu bike neke wek însanê wek me mer ferq dike yanî te fêm kir ji me. Daxwazê we? Daxwazê me em hêvî dikin ge ev sera hanê piçik wilo dakeve em naxwazin tehde ge wilo gelek me bê û em hêvî jî dikin meselen ge bala bên sera bidin xwedê muweldata bê sera wana bala daxîn piçikekî bala wilo bala bisebitînin vege teadel me tê û em naxwazin tişt wilo gelek buha bi teadel milet jî were. Saet xweş mala te ava zor. Wê ser serê min ser serê min ser çavê min spasiya we jî dikim. ser çava. Tu çawa yî? Sax bî yala. Em te nas bikin. Ez navê min Nezîr Beşîr Saroxan e. Ser çava. Li vê derê mehela te li sûkê heye? Li vir mehelê me ez. Tamam. Ser çava. Pirsa me îro ser mijara buhabûna empêra ye. Hûn çawa dibînin vê qerarê? Empêr ewelen empêr gelek biha ne. Û taniyen mesela mazotê ana mazotê dibê divê wek sera Şamê be. Ê ev mazot ne mazota Şamê ye. Mazota li vir te fêm kir hemû nexweşî ye. Te fêm kir lazim zêde nebe. Te fêm kir yanî ne ev sera wê ye. Te fêm kir û dûra berê berê Sûrî kirin sed 110 ana bi dolar e. Te fêm kir ana 29 empêr 540 dolar me dayî ana vê mehê. Eva weslê wa jî divê bigir bisewirî. Ser tesîra ne? Ev a tesîra do, eva tarîxa wa û ev. Berê çiqas bû niha çiqas? Ê berê kêm me da teqrîben me me çiqas ser hesabê dîsa wextê biha bû. Te fêm kir teqrîben 5 milyon û 800 me da. 5 û 200. Te fêm kir. Ya ana kirim dolara te fêm kir bû 540 dolar. Te fêm kir gelek ferq e gelek gelek e yanî ma dikan tê çiqasî ma ne te divê tu ji alemê derxîne. Yanî qezda me ev madde te divê tu bişxule heta tu derxîne. Ma ev wê çilo bibe. Yanî niha sera empêra li ser dolar e. Erê ser dolar û eva weslê wa jî bigir bisewirî. Eva xwediyê wa û eva do me dayî. Ne xeyrî wî yanî do. Evê do ne. Ê mala jî heme bihanin yanî. Baş ana em bêjin ev bihabûn wê çiqas tesîrê li bihabûna mewada bike? Ser mewada bike, ser mewada heme mewad heme bihabûne. Yani ana te nema kare tişkî bifiroşe. Tişkê re dibêje bê bihayî û bihayî û bihayî. Weş xwediyê Molidir got çima we biha? Xwediyê Molidir û bê beledî qerar derxistine. Îca beledî ka çilo qerar derxistî ser çi nizanim. Ser mazotê mazot. Ma mazot çawa çêbû? Mentiqe li vir e ne cîk ditînin mazot. Mazot heme ya heraqayê. Niha yanî ana em bêjin Sehra wê lazim ne ev be. Ji bo alemê îdare bibe. Şixul çawa yî? Walla şixul tune yî. Şixul tune yî. Yanî ana em karibin şixulê te li gorî va sehra dizabite? Ana nazabite walla. Yanî ana heme xisar e ana. Ma min çi derxîne? Ana sibe bihavînim keyfa te pêxîne û tu nema kari. Yani ana meha bê divê em bisekinîne. Ana mesela eydê me hiştî wile ana me bisekinîne. Bisekinîn. Ana piştî ana ev me xelas bi mesela eydê hinkî şixul û kehreba û ew ana piştî wê ana meha bê em ê bisekinîne. Nema karin bidin. Hûn ê çawa bikin bê kehrebe? Heta mehek de Xwedê kerîm e. Ê bê kehrebe hûn ê çawa bikin? Ê ma em ê çilo bikin? Em ê belkî ji bedela 10 empêr em bikin sê empêr besî nara. Erê wilo yanî tu. Sê empêr têra te bikin? Na. 22. Daxwazê te? Daxwazê min divê wek divê li wedeyê alemê binerin, wedeya ew nema ji keskî tê. Ji keskî wilo nayê ma hema tu jî wek me yî ma tu ne eyş li vir. Saet xweş spas mala te. Çava. Merhaba. Ehla û sehla ser çava. Tu çawa yî? Baş im sax bî tu çawa yî? Sax be spas dikim. Te nas bikin? Navê min Riyad Zazo ma ji Qamişlo ma. Serçava mamosta Riyad em kêfxweş bûn tu bû mêvanê bernamicê me. Pirsa me îro ew e, piştî buhabûna sera empêra tu vê qerarê çawa dibîne? Mehelê we jî li vê derê li sûkê hene. Serçava me hatin Xwedê bihabûn timî ji xwe bihabûn ne baş e. Yanî çavê elemê li erjanbûnê ye. Û weke îro em di vir de yanî mehrûqatê me ji vir derdikeve ka mazot bê were çi bê. Xweska hinkî erzan kirbana. Bil muqabil îro tatîlatên xwe muweldata jî hene. Dest heqdestê mîkanîka jî ew jî meselen wextê reqabê serê hebê. Ew jî kêm bike ew jî baş e. Yanî ew jî ji xwe me re heqdest deyne serê. Zeyt heye, amil hene. Welakin ino nerînê me bi şekil am tilê me zênê em dixwazin erzanbûn bikevê embêra de, bikevê mehrûqata de, bikevê heta embêr jî dakevin. Û xwedî embêra jî divê miltezim bin bilyarê ku derdikevin bê miltezim bin. Ino ji bo biha nekin. Yanî bihabûn ha cem e sûkê zêde zêde gelkî biha bûa. Zêde. Çiqa tîcarî bê. Ew şoxlê zêde nîna, ew hereka zêde nîna. Wêlew ino tîcarî bê jî bes ino ez dibînim zêde zêde gelek e û elema feqîr jî heye. Yanî elem hemle dolemend e. Çiqa buhabûn hatî ser em pêra? Xwedên ha ê vê heyvê ez nizanim bes li sûkê gelkî biha gogetiye gelkî biha kirine yanî. Û li ka hara ê ew ê 24 gelkî biha bûna. Wes ew ê dî ê 16 û xedemî ew nakê tebîî ne yanî zêdebûna zêde nîne yanî em bêr xistina bi hema dor seh hezarî ê 16 saet. A cem el harê wilo yên haka. Ê 16 saet. Û ê 24? Ê 24 bi xwedê ez bi debat nizanim ji ber ku cem min nîna. Cem nîna heta ez bêjim heta. Baş e xwediyê mehelê yanî ev qas buhabûna em pêra wê çiqa bandor lê bike wê çiqa tesîr lê bike? Zêde tesîrê lê kê. Me zê xwediyê dikana yanî dikanê gelek ji wan nake bikirêna. Qismek jê şexîl cem wan hene. Yanî xwedî îro em bêrek bibê bi sed hezarî wala bi not û tiştekî mesela 200 hezarî 300 hezarî heqê em bêrê xwe bidê jê re gelek e. Yanî ew fêda cila Tiştekî gelkî kêm e. Zêde zêde kêm e. Yanî qetan jê 15 hezar fêde dikin. Yanî ne dolar yanî dolarek xeyrî îno kemser cilê xwe em bêjin. Yanî dolarek îro dike 13 hezar. Ka yek çend qita firoşê heta heqê em bêrê xwe dirxê meselen. Wê çiqa jê xesandin di vê heyvê de meselen. Yanî serfek heye em bêrin yanî mesrûfat kanî heye ka mesrûf ke şexsî. Yanî em bêr em zêde bînin gelkî bihaye em bê rastî. Vê buhabûnê xwediyê mehelê davêj ser xiradê mehelê. Na na hê çi avêjî serê? Yanî nikarî bavêj serê. Ew yanî ji ji muxasasatî wî çi, ji behra wî fêda wî çi. Yanî na na navêjî ser bitaatê. Yani ev qet'a xwedê 20 dolar ez firoşim dîsa jê qet'a firoşim 20 dolarê xwe yani dolarek dolar hineke ke fêde bê meselen. Ema navêjî serê. Ema ez bînim tiştê ku me dîtin nerî eno ev tişta ku mazot biha bû ser bidaetê gelekî tesîr kir. A. Nerîna te de çareserî, daxwaz gerek çawa be? Gerek. Daxwaziya me heye ku mehrûqat mazot erzan bibe ji xedemî re, ji alema xedemî re. Ê refahiyet bere biha bê. Ew refahiyet jê tê xwestin bere xwe birefihênê. Ema ke em tiştên dixwazin ino mehrûqat bi şekil am erzan bê di ew tişt werê eksandin ji milet re, ji alemê re tiştê we erzan bin. Wextê ku tiştê ku biha kirin refahiyet, ber refahiyet ya îro tu berçî bê dikarê bi tu nan û tu sandwîçka felafela bixwî. Em wextêkî dormend bê karên sandwîçka kubaba bixwî. Îşê me jê ku kubaba bixwî îşê me jê nîne. Em li nerînê bisin û rêka ku meşê alem tê de mirtah bê. A em vê dixwazin. Şixul çawa ye li vê derê? Bi xwedê şixul yanî haliyen va heyva tê sekinandin. Bi îtîbar û ev heyvê biharê timî şixul disekinê. Destpêka mûsima û alem sekiniya. Înşallah di mûsim de hêviya me heye û şixul bibelşê. Rebbil Alemîn xêr şiyandiye û înşallah şixul bibelşê înşallah. Hêviya min jî ew e zor spas ji bo te mala te. Ser serê û ser çava hatin ya ehle û sehla. Saet xweş. Merhaba. Ehla û sehla Sesrê Çayê. Hûn çawa ne? Sax be rehmet te. Em te nas bikin. Navê min Şivan Zazo ye ji Qamişlo me. Serçava mamoste Şivan mehela te li Sûkê heye? Em mehela me Sûkê heye. Baş e. Pirsa min îro ser mijara buhabûna empêra û ev qerar çawa dît? Tamam. Xwedê qerara mazotê goxtan behs bikin ya empêra em ê vekirin esasê mişkilê. Esasê mişkilê bihabûna mazotê çêbû. Heta empêr biha kirin. Teban bihabûn her wer ne baş e. Ji çi bê biha bê ne baş e. Çavê xelkê dayîme li erzanbûnê ya. Ev mazot gelek tişt pê ve girêdayî ne. Wek jî mesela empêr a. Mesela ticarên xwediyê dikanan e, xwediyê me'melan e, xwediyê kara hemkan e. Îde muberrikî ji xwe dibînin ku ji bo bihabûnê mesela. Heta ku te tê xwe mazot bihat bê mesela empêr em mesela ji ji sed ji 80 hezarî mesela evê hur bû 180 hezar mesela 100 hezar mesela. Belkî tenasuxî ne gorê bihabûna mazotê mesela. Yani ka were yek bihesbîne ka mesela sed munasibe gorê bihabûnê were na. Xwedî me'mela wir mesela muntecedê xwe bihake mesela ê xwedî ji lê ji lê xwe bihake ê dî qudrê jî tiştê xwe bihake ê bi xwedî dibînim bihabûn gelkî tesîr xelkê kir gelkî şixul nezah em derb kir yanî ha. Baş e. Em pêr berê bi çiqasî bûn niha bi çiqasî? Mesela hake bez evê hur mesela evê vê bihabûnê mesela bi 80 hezarî bû em bêr niha bû 180 hezar. Ah 180 hezar biz ferqa 100 hezarî çêbû yanî zêdeyî zêdeyî serî sedî bû çê yani miyê miyê û eşrîn tê her zêde kir mesela. Gelekî tesirê hebû. Xwediyê mehelê tê çawa bike? Ê xwediyê xwedî mehelê min çilo kir mesela evrakê çareyê mesela got çareser bû hel bana erzan bû disa qerara xwe hatibe daketin esasî mişkilî mazot a vê mazot dakevî hetanî ev jî dakin got mazot danekevî ti kes nikare tiştê xwe daxê mesela. Got ji xwediyê moldê ne got çima we biha kirî? Ê xwediyê xwediyê moldê dibêje xwediyê moldê bi her wera va ba mazot em bihat kirin mesela. A divê yek ev cihê ev sota xwe bikin va va cihê ku hesaba dengê me bikin bêvî me ji wa ji qerara xwe dakevin mazotê daxin ji bo xelk dixana karibin îşkê xwe karekî xwe bikin meselen xweşkayî bi çareserekî weke berê meselen. Îş û kar çawa ye? Bi xwedî îş û kar xwe tayên tişt hebûn çê dibê şixul hemû disekinî. Şixul hemû disekinî her tişt disekinî ya illa wê însan Dirûriyat weke tiştê xwarinê muttere bikirê mextebeqa nehê yani ne muttere tiştekî dî bikirê mesela xuta bes xuta erzanî bû çêdibê însan çecihê tişta bikirê mesela. A. Daxwazê we çi ne hûn çi Daxwaza me ya pêşî goş qerarê dakevin mazotê erzan kir. Ji bo ku gelek tişt ha mazot ne weke benzînê ne weke gazê ne weke tişkî ya mazot gelek tişt pê ve girêdayî. Mada mazotê ew madek esasî ya hemû tişt pê ve girêdayî. Xuta mazot dakevê wê her tişt pê dakevê. A. Bê evî vê ma ya ne em tenê ya xelkê hemû ya. A. Ana heger em bêjin kesên li vê derê dibêjin dibê heger wilo dom bike em ê em pê re qut bikin em mecbûr in. Ne ema yek jî ema wê xwe qut kirin. Wê xwe qut kirin a. Ana ê te te qut kiriye. Qut kirî a me qut kir wala. Bê kehrebeyî. A bê kehrebe a me qut kir ê xwe ke ê malî me qut kir ber direşê de bin çêtir mesela got çar em bîre xwe bigirin mesela 600 800 hezar mesela. Î ne ratibek jêr dî. Ratibek jêr vê. Însanekî hinek bije belkî karkergî malê belkî heyveyî nake bi mewzûvekê belkî milyonkî bi serî milyonê xwe hemkî bi serî bidê em bêra. Ka çi xwê çi voxê çi misirfa zaroka çi textorek çi dermanek çi yani mişkilek a. Mişkilek e mişkilek a. A. Yani ê malê jî û ê sûkê jî ê mehelê. Ebeden a. A. Di vî alî de gerek mazot dakev nerîna. Mazot ya mişkile esasî ya mantiqî mazot a. Got mazot dakevî her tişt pê dakevî a. Mazot a. Zor spas saet xweş bala. Ser çavê ra, ser serê ra. Merhaba. Ehla wesehla serçava. Tu çawa yî? Min baş in sax bim çawa na? Sax be spas. Kam te nas bikin? Navê min Îmad Sazo ye. Serçava. Mamoste Îmad zor spas tu bû mêvanê bernamecê me. Pirsa me ew e, mijara buhabûna empêra û ev qerar çawa dît? Xwedê ev qerar her kes zanê ku ne baş e. Yanî ser min ha îro em berîn berê 106 hezar bû. Ne îro kirine 152 hezar. Ferq çiqas çêbû? Yanî berê mazot 5750 bû. 5650 bû a îro bû kêmî deha deh. Ka zêdeyî du bû hesa vê nekî. Ne wilo ye. Yanî va ez ez ya mêra lixwe kim. Cîranê min lixwe dikî, î dixwe dikî. Seqfê min hebû do çûma ser dikana ser seqf min lê mêzand got seqf heme bûwa taqa. Elem nema pê heme dofî. Taqa çima? Ê taqa mafertir a. Hema em bêrê xwe nadê. Ê 1200 300 dolarî dê me ebedî. Ev ne haqe ê me mehelê me di em bêrin dibê 520 hezara bidime em bêra. Ka ya bo şeş heyvê te û ne mehelek ne done sê yanî ne mişkile ne em bêxtirî ne. Mesrûf tê xwestin û şixul nîne. Yanî va ji eydê vir de bi xwedê heye deh 12 rojê me em dikayên ve dikin em digirin em sifteh nabin. Yê vêce mişkile mazotê gelek e gelek tişt pê vegirêdayî ne. Yanî hemû pê vegirêdayî hemû biha bo ev biha bo xwedra biha bo çi yanî gelkî ne baş e. Yanî hêviya me ji ji mala çika me ya ji diyara me ye ku vê mazotê daxî ji bo mêra. Nan biha bo mazot biha bo dikirê sat biha bo yanî tiştek hemên bi taleq pê ve. Erê. Berê em pêr bi çiqasî bûn ha bi çiqasî? Em bêrê me heyva çû me 106 hezar da. Vê em bêrî dibê 18 dolar û 6 sent. Me hesiband. Bi dolara ye. A bi dolara. Yanî berê 106 hezarî Sûrî bûn. Îro bo 18 18 em bêr bi 18 dolar û 6 sentî. Me hesiband de em bêrê em dikê bi 200 û pê dikê 520 hezar. Heger ev heger ev biryar dom kir ma tê çawa bike? Ê bi xwedê ne gelkî zehmet e. Gelkî zehmet e. Ha sêr bê sûka me, sûka me ya sûka Tirkiye sêr bê nekê em bêrê xwe lok kirin. Di çê ser seqfan mezînê mator şexal in, kumrêsa şexal hemû taqa swar dikê. Hemû taqa feqîr ne me bar de. Berê taqa gelek bû. Digo em pênc şeş sala em heqê taqa naşixulin. Vejina her kesî taqa tênê. Tu çê ser seqfan mezînê hemû taqa no. Îş û karê we çawa ye? Bi xwedê gelkî nişixul nîne. Xwedê nem got em ji eydê vir de belkî deh 12 rojê me sedivî em sifteh nebûna. Erê wana. Daxwazê we xwestek. Xwedê daxwazê me ku piçkî vê mazotê erzan kin her tişt pêr dakevî. Erê ya welî em bêro na na yanî em adê esasî na. Yanî me em bêrê heta ê me rê ji me qut kira. Erê. Ana buha bûn wê tesîr li bîdaeta te bike? Erê çawa bi tesîr bîdaeta neke? Tesîr her tiştî dike. Ne bes bîdaetê. Tesîrî em ê tesîra ji textor dike heta felah. Ji textor Yani merteba mezin dixtora ya herî felah got şixulî ye, amil adî ye. Yani tesîr her tiştî dike. Yani ana em bêjin mîsal ev qita bi çi qasî ye? Mîsal. Ev qita bi heft dolar rîve ye. Ser buhabûnê. Ev ne ev ya bi erzanbûnê. Ser rê bi erzanbûnê me dikî bi qita em heye re heft dolar rîve ye. Ê tibba mazota seyarê erzan bê ê xwedî mehelê em bêrî bihat bên ê yanî sê ticar pê firqe yanî yanî heta dikî me em ê çarana. Hûn ê jî bavên ser bîdaetê. Her kes devê serî. Yani her kes jî got daha bavê serî va bi 50 çû serî. Yani ana mîsal em bêjin ev ya bi 7 dolar û nîvayê. Wê qita bê bi çi qasî? Qita bi 7 dolarî bi çi qas dikî Yani eqel şî qîmî 150 nefrotin. Ah berê me bi sedî da 120 da 125 da îro qîmî 150 nafî. Alo Yani ana wexta wê kek bê vê qitayê bikire ji wê ji te re bê ji buhayê. Tu jî mecbûr e rewşa xwe jê re bêjî. Erê zî bê bihaya her tişt biha bo yanî tiştek erzane ma em li gor gor ji mer tê bihat bê em ji bihat firoşin. Zor spas mala te ava. Ehla wesehla ser çava hatin. Saet xweş. Ehla. Merhaba. Ehlen ehlen ser çavan. Hûn çawa ne? Sağ spas. Kam te nas bikin? Ez Îmad im, xwediyê mehelê Cîlî Cedîd ji Qamişlo me. Ser çava mamoste Îmad, zor spas tu bû mêvanê bernamecê me. Pirsa me yekê ew e, ji bo mijara buhabûna empêra li ser we mehelata jî û li mala jî. Te ev qerar çawa dibîne? Bi xwediyê qerarek zor e. Yanî em ê ser ê mehelatê sûkê biştexilin ana em pêr teqrîben min duho daye em pêrê xwe deh em pêr me kişandine ji mehelê xwe re du milyon wereqê sûrî em danin ser deh em pêra. Berê çiqas bû niha çiqas e? Xwedê tu kari bêji dubilî yî yanî. Yanî a em fatora meha yekê va li cem min e 860 hezar bû û ev fatora meha pêncayê du milyon wereqê sûrî me daye. Zêdî dubilî jî. A. Baş e, ev ya tesîra wê wê çiqa li we bike, li jiyana we, li mehela we, li karê we? Bi Xwedê tesîr wê hebe. Yanî ji berê di beled şoxil tê disekinî ev çend meh weda taban e û bi Xwedê ana em pêr jî wê gelekî zor çêbibîn. Eger wisa dom kir wê tesîrê li bîdaetê bike? Ew ê bike. Yanî ew bi xêrî wê bê çi be wê tesîra wê mubaşir ser bîdaatê hebe wê ser millet bi xwe hebe. Baş e yanî mîsal em bêjin ev qit'e sera wê wê çiqas be mesela ana niha sera wê çiqas e? Yanî me berê feredan me dida ev qit'a hanê meselen bi 12 dolara me dida. Yanî 12 dolar dike 175 hezar. Ê bi xwedê ana wê here ser. Yanî gumrik jî biha bû, va empêrat biha bûn wê cibarî piçkî biha bibe. Yanî baş e kesekî yanî berê xwe da mehelê bêje ka vê qit'ê tu jêr bê buha bûye wê ji te re bêje çima? Te jêr bêje ji ber ev qas tişt buha bûye. Divê divê her Divê tu hemû tiştî jêr şerh bikî. Divê her kesekî derbasî cem bibe ez ê ji wan re nîqaşekê bi wan bikim şixulê deh deqa ribik saet heta em ji hevdû fêm bikin û wela em pêr biha bûne û gumrik biha bûye û û heq bi wan re ye jî û heq bi me re ye jî. Yanî buhabûna bîdaetê ne tenê di histê mehelê yanî ne ne sûncê xwediyê mehelê ye. Na na yanî vayê ebsat jî ev empêrat in. Empêrat meblexek baş hatî. Ev empêrê hanê ma ne meqûl e ez ji bêrîka xwe bidim yanî ekîd ez ê bavêm ser qit'ê ez ê bavêm ser ew kesê gotê ji ba min dikirî. Baş e. Yanî ana em bêjin we nepirsî ji xwediyê miwelda çima we zêde kir? Çi dibêjin ji we re? Ê ma gotinik wadih e yanî duh pêr ev qeraratê derketine ê bihabûna mazotê ev tesîra mubaşer kiriye. Tesîra mubaşer yanî ana em pêr musîbeyê wilo ana bi ser mistewa mehelata dibêjin ê ser mistewa malê jî wilo bûye û va mehelat wilo bûne yanî bi şekil am va mazot biha bûye wê tesîrê ser hemû tiştî bike. Ez sûkê geriyam hinek dibêjin me qut bikin. Dibêjim em pêrê xwe qut bikin em nikarin. Ê bi Xwedê got weda wilo bimîne belkî em jî qut bikin. Yanî wilo bimîne biha bimîne û em nikaribin bidin û berê tu bi xwe dibîne va hûn giş zarokê vî beledî ne şixul sekinî ye bi Xwedê îhtîmal em jî yanî wilo ye. We qut kir hûn ê çawa bikin? Em ê çawa bikin? Em ê vegerin ser moldatê xwe nî benzînê berê hek wextê ku meselen lazim be em ê ji xwe re pêxin saetkê wekî din wê tefandî be ka em ê bê Xwedê çawa bikin? Îş û karê we çawa ye vî wextî vê demê? Bi Xwedê sist e. Bi Xwedê şixul tune ye û bi Xwedê ser alemê gişan ne ser me tenê û berê me li eydê ka înşallah belkî Xwedê Teala amûra me şîne me. Daxwazê we xwestekê we diriya qenata me re. Bi Xwedê daxwazê me yanî mazot mazot ev bi derecê li ûla ye vêya wê tesîr mubaşir ser hemû tiştî bike. Wê ser nan bike, wê ser kehrebê bike, wê ser hemû tiştî bike. Em dixwazin yanî yanî xwe vegerîn, muracea bikin ser bihabûna mazotê. Saet xweş zor spas. Ehlen we sehlen ser çav mamoste. Merheba. Ser çava gelkî bi xêr. Tu çawa yî? Baş elhamdulillah sax hûn çawa ne? Sax be spas. Kam te nas bikin? Azad. Azad. Azad mehela te li sûkê a çi ev mehel? Ev mehelê kehreba ye. Mehelê kehreba ye. Zelî firoşin. Baş e. Em mijara me îro pirsa me îro ser buhabûna empêra. Ev qerar te çawa dît? Xwedê qerareke gelekî ne baş e û gelek tade li me hatiye. Yanî îro di were ka ampêr bi 200 bi 200 hezarî yanî çar ampêrên me 800 800 hezarê sûrî dike teqrîben. Ê me ka çima re wefê? Ancak vê heviyê kamil em ji heqê ampêra re bişixulin. Mer nawefê. Yanî bi rastî qerareke ne baş e hema eqel jî em tişa ji wa hêviya me heke ku hema ji bo vê moldê sûkê hema eqel jî bixine xedemî. Weke yê hara yanî. Ê wilo bikin ê gelek erkariyê me re bikin û em vî tiştî gelek ji wa dixwazin û vî tiştî me re bek bêvinin û saeta wa xweş. Baş e. Berê heqê em pê re çiqas bû niha çiqas e? Berê bi rastî yanî hinekî sarayê baş bû meqbûl bû yanî erê bihabûn tê de hebû şixulê 75 hezara bû bes kaş 75 heta bi du sedî bi rastî gelekî gelek e. Yanî mer nawefî. Vî ceweke dibêjim mecbûriya em ê çawa kin bê kehrebe jî me nameşî. Serê em pêrê dubl hatî serî. Erê zêdeyî dubl hatiye serî. Erê 75 kanî 200 kanî yanî 125 hezar hatiye serî teqrîben. Ha. Baş e. Ev ev buhabûn wê tesîrê çiqasî şixulê we bike? Tesîrê gelekî gelekî dike. Yanî ha bê em çi em çilo bikin bê em mecbûr in bavêjin ser bîdaatê. Û ev tişt me nayê xwestin yanî em jî wilo tadel gelekî sûkê tê li milet tê bihabûn çêdibê firotin namênê yanî Tade ye, gelekî tade ye. Erê. Baş e, hin kal vê derê gotin ku heger wisa dom bike em ê em pêrê xwe qut bikin. Qut kirine jî yanî niha çendek hene yê ku teqrîben yê karibê jê werê, karibê taqa şemsiyê deynê ji xwe re deynê. Yê wed'î baş bê bes her kes nikarê û her kes seqf cemê nîne. Te fêm kir çawa? Mihelat in, bîna in kes nikarê deynê. Bes yê alimê bikişên yanî ma çawa bikin? Ji mecbûrî alim mecbûr in ma ka min karibê ji ku dî bên? Te çend ampêr kişandin? Yê min çar ampêr in. Çar ampêr. Tu çiqasî dide? Ez 800 hezarî didim. Baş e. Mihela te wilo derdixe? Na na bilakis bi cevê fetrê ji xwe ji xwe li sekiniye bi carekê em yanî em ji wê re heqê em pê re re bê em şixulin. Erê. Baş e. Yanî ana wê tesîr li bîdaata te neke yanî ana me bêjin qit'a kûlo meselen ev qit'e. Ana tu bi çiqasî didî vê qit'ê? Weke niha îro ez vêna 28 hezar a didim. Te fêm kir çawa? Bi rasa ji zibûn re gelek taban vê ser vê mesela bihabûnê ya mabarê wana gumrikê wana berê ev tişt çêbûna û mesela mazot ji xwe biha bûwa. Erê û kavêce wek em bihesibên heqê ampêra wa jî yanî ser me gelekî kelfê. Yanî kêmanî ez bêz bidima 3000 baş me ser zibûn re ji wî re jî gelek a. Ê min bî kêm bê namînî. Baş e ê zibûn bê bi çima te biha kiriye te bêje. Taban a ez ê vêce ka were ez jêr bêjim ka wela ampêr biha bûna, gumrik biha bûwa, hemû tişt biha bûwa. Ya yeqîn ke ya yeqîn nake. Vêce em jî dibêjin kirî kirî nekirî ma em çawa kin. Erê. Hinek dibêjin me taqa deynin ji ber em mecbûr in. Erê danîne. Heniha çendek hene weke min gotî hinekî pê re seqf cemê hebê, wedayî baş bê dikare deynê ji ane de danîne yanî. Çendeka xwe ji moldata kişand bi rastî. Basê me em nikarin. Pere jê re dibin te zanî muklif e yanî şixulê hezar heta 1500 dolarî dikelifê munezimaka taqa. Erê. Daxwazê we çi ne ji bo? Daxwazê me hêvîke me ji we heye ino mesela va moldatê sûkê yanî weke hema yê harata xeşî bixine xedemî welew ne xedemî jî bê hema teqrîben vegerêna 100,000 150 100,000 jî meqbûl e. Bes welat 100,000 gelek e gelekî. Erê. Îş û karê we vê dem. Çar moldê sûkê ne ve her çare bavêj neyê xedemî ê hesibê ne tîcarî tîcarî ser me gelekî dikelifê. Ê me yanî mihele me ka çi derxê. Hema ew jî weke ji weke bavêj neyê xedemî weke yê menzelî wana. Sê çar mildê sûkê ne wa bideemênin yer kariyê vî miletî re kin û wê vat Kanada re dikin û em vê hêviyê ji wa dikin. Îş û karê we vê demê çawa ye? Îşê me bi Xwedê zehmet e gelekî. Yanî gelek gelek tişt hene yanî weke mesela ku mirikê me niha me goya ampêra bihabûn gelek çêbûye tade gelekî li sûkê hatiye mesela mazotê yanî gelek tesîrat çêbûne. Na na nema zebtê yanî kam Alem hemû acizî ji vê tişê aciz bûne kam. Em pêrê tenî malê ji buha bûne? Em pêrê me wela min taqa daniye. Ev ji hal û mesela bû bû hebûn çêbû me taqa danî. Erê wela. Erê. Zor spas saet xweş mala te. Belkî bi xêr ser çavê min û Xwedê quwetê bidî we sax bî ser serî. Saet xweş. Merheba. Ser çava, ser serê me. Hûn çawa nin? Hela mamosta, ser serê min, sağ Ka em te nas bikin û karê te. Hesan Ferman û karê min cilayî, cila dişixulim ji 2000 di heta. Ser çava zor spas gotibû mêvanê bernamicê me. Pirsa me îro mijara me ji bo buhabûna empêra. Ji bo vê mijarê ji bo vê qerarê tu çi dibêjî? Ê wellahî bihabûna empêra miteelliq bi her tiştî yanî şixulê me û karê me û her tiştî yanî miteelliq bi em ê ji barê îca em ê buha bikin. Wê ferq hebe bi ji bo yanî kêmanî dora pênc dolar her qit'akê yanî teqrîben. Ê yanî derîbe dîse wê muwatin bî yanî a dawî. Yanî ana berê si'r û niha si'r çi qat teqrîben hat ser? Teqrîben ana wekî dê te dî şehn jî buha bûyî yanî teqrîben her kîlok çar dolar û nîv yanî teqrîben bêcemakê wezna wê kîlok e yanî ev teqrîben pênc dolar lê hat. Ê ev aye ji barê ev ferqaye û blûze teqrîben dolarek e, betron teqrîben ew jî sê dolar. Sera empêra çiqa hat ser? Empêr tedî ane bûyî ê sûkê ê xedemî hevdeyî her empêr. Yanî teqrîben wek ê mihela min şeş empêr e bû teqrîben 102 dolar ez ê bidim. Berê Yanî kêmî nîvî bû. Yanî teqrîben du bil hat ser. A zêdetir jî belkî. Baş e yanî ana em bêjin ev qit'e li cem te. Di mehela te de tê firotin bi çi qasî teqrîben? Ana teqrîben pazdeyî. Wekî di par mesela wek van çaxa teqrîben bi deha bû. Ev piştî buhabûnê bû 15, piştî buhabûna empêra û mazotê. Tamam, a piştî wê me hesiband yanî gor şehn wilo ana bû teqrîben 15 yanî. Baş e, çi qasî tesîrê li karê we dike buhabûna mazotê û empêra? Teban şihol kêmtir bû yanî tesrîf ne wek berê yî. Yanî mero ne mecbûr bû ne mecbûr bû nema dikir yanî zehmet bûyî. Ê heqê alemê heyî yanî. Niha kar û şixul îş çawa ye? Gelkî zayîf e. Gelkî zayîf e. Muqareneten par û pêrar her sal kêmtir dibe. Yanî zurûf dixeyire, wez'a îqtîsadî dixeyire. Em pêrê te çend saet in? Deh saet in. Ê sûkê ê me deh saet. Deh saet niha te kişandiye. Hinek me pirsî dibêjin hinek jê em ê taqa deynin em mecbûr in. Tu çi dibêjî ji bo vê? Ê walla ê karibe meselen deynê wê deynê. Meselen mecala wî hebe. Na mesele ne ji bo dibêje ew fertir ji min re. Dibêje ji ber em pêr gelkî buha bûne di vî alî de. Ê teban ana yanî dibêje ana şolê yanî teqrîben a çar meha wê heqê taqa wê derxîne wekî di wê bibe yanî belaş yanî. Ji xwe ji mecbûrî kes berê xwe dide taqa ne ji kêfa xwe re ye. Teban teban erê. Ana haliyen ew jî yanî mueqet e hat nizanî ji piştî fetrakê tiştin din derkeve bes ew jî betarî divê biguherîne yanî her du sal e yanî dîsa yanî nehel e. Ew jî nehel e. Baş e. Niha em bêjin daxwazê te, xwestekê te di riya qenata me re tu çi dixwazî bibêjî? Ê wellahî inu pişkî dîsa dîrase bikin belkî inu ka esarê yanî mazot muteliq bi her tiştî re. Inu belkî ev buha bûn pişkî vegere hema mutewessit yanî. Yani bela bela şa yani şam wana bela ew teqlîda me bikin. Ne em teqlîda wan bikin. Bela ew esarê xwe bikin wek me. Batîbara ê me cem me munasib bû gelkî. Weda mumtaz bû. Bela ew yani bilakis bela ê şamê teqlîda me bikin. Ne em teqlîda wan bikin. Em pêrê tenî malê jî buha bûne? Ê taban ew jî a. Ew çiqa hat ser? Ew jî bû ana 16. 24 lano. Ew jî teqrîben yanî. Yanî ê 24 saeta bû. A 24 a. Çiqa hat ser? Ê tedî ew sed hezarî me da ana bû teqrîben du sed yanî. Ew jî du bil hat ser. Du bil temam. Spas mala te ava saet xweş. Serê min ser ser çava hele mamosta. Belê bînerên Rojava TV, me hevpeyvîn bi gelên bajarê Qamişlo re çêkirin derbarî buhayiya nirxên empêra yên ku kehrebeyê didin gelên bajarê Qamişlo. Ev jî jenetor in ku li vê derê kar dikin, ev jenetor jî di riya mazotê re ye. Piştî buhabûna mazotê, buhayiya empêra jî li ser gel çêbû. Di vî aliyî de we jî temaşe kir çi qasî bandorê li jiyana gel dike, wê zehmetiyan gelekî bikişînin di vî awayî de. Çareserî ew e ku careke din li biryarê were vegerandin li gorî pêşniyarên gel ku gereke nirxên empêra nizm bibe, nirxên mazotê nizm bibe da ku bandor kêm jî bibe. Her kesekî xwediye mehelekê dibêje ez mecbûr im li ser bidaeta xwe jî zêdebûnê bavêjim. Di vir de yê zehmetiyan dikişîne gel e. Xeleka me ya îro ya vê heftiyê bi vî awayî bû ta xelekeke din heftiya were bimînin di xêr û xweşiyê de.